Lê carekî ji cara rehme li dê û bavê hazir û guhdêr e. Divê hebû nebû kurekî malê hebû. Divê ew kur kurekî bêdelêl bû. Ne delêl bû. Êşê baş nedikirin. Divê rabû bavê wî zaf zengîn bû. Divê pale girtin berdane paleya xwe birine nava erd. Divê pala erdê wî hindik ma go xilas kin. Divê çû gote bavê xwe çû ba bavê xwe çû nav erd. Go baba bavê go tatî çi? Go baba ez hatime ma em firavîna pala em çi çêkin? Go here kurên bêje diya xwe bere em firavîna çêkê di dîkê me hene bere ser jêkê û ji wa re bêne ser savarê û bêne were. Go timam baba. Çû go gote diya xwe ji nav erd bû rast çû gote diya xwe çû malê go yadê go ha go bavê min gotiye ez serê her du gayê cot jêke û bake gundiya bere serê wa jêkin û xwe beroşa bikelêne em ê ji pala re çêkin em ê bine nava erd. Dibê diyayê go kurê me çênabê ga gelek in mezin in bavê te me bikujê go bavê min gotiye bavê min gotiye go nekurê ez werim ez ê bikujim. Gotina min lawo nexwe. Li vê jî bakira sê çar zilamê gundiya û ser jê kirin conega anîn ser jê kirin gayê cot. Li vê gayê cot ser jê kirin û bavê meyzan diye ma dûman bi ser gund dikevê û Dûman bilind dibe bi ser gund dikeve bavê dibe ya û ev çi qewmî ka ez herim bi kurê min firavîn nanî û hindik maye ku erd xilas bikin. Dibe rabû bavê heta ku bû rast ji nav erd guhdarê bavê xwe ya. Ku bavê ji nav erd bû rast hat dûman bi ser gund ketiya dibe ew danîşt ke gund ve baz da çû nav erd. Çû nav erd gote pala go paleno go ha. Go bavê min gotiye her kesekî ji derba xwe de agir berdine erd û werine malê. Dibê heyra me ev qas teeb dîtiye em ê çawa agir berdine genim. Dibê bavê min gotiye go neberdine genim ez qurûşekê heqê wan nadime wan. Dibê rabû hema her kesekî ji derba xwe de çeqmeqê xwe pê vekirin û agir berdane genim û hatin go werine malê dibê bavê meyzan dûman bi ser erd ketiya. Heta hate gund meydan ga guran ne go kanê şatrûşûman navê şatrûşûman bû û ka şatrûşûman go olay li va dabû hûn dabû vêga xuya nake. Hangî meydan go çûye ba emela û palê erd çûye gotiye wa jî agir berdna. Agir berdanê heta bavê giha nav erd go hewara ev çi dûman e ev çi agir e we çi kir? Go wela kurê te ji me re gotiye şatrûşûman gotiye. Go wey wey hewara ka ez wî li ku dê bigirim ez ê wî bikujim. Li vê rabû baz da û çû. Çû ji gund jî baz da û ga jî gurand û erd jî şewitand û û wî bêdelêl bû. Kurê we navê wî Şatirûşûman bû, baz da ji gund derket û çû. Dibê çû ji gund wir ve giha gundekî, meyzan di guhê gundekî gowaya yekî keçel bi rê ve çê û wilo Pirnisokiya dibê gihayê de go bira ma tê çê ku go bira li gundekî ji vayê ha nan bi serê dara ve hatiye ez ê çime wê derê ez ê ji xwe re çim nan bixwim li wê dê. Ev va li va da çek destê min nakeve. Dibê yê keçel jî gotiye go bira qurbano min jî bi xwe re biba. Dibê raşt e milê xwe xiste milê wî jî bi xwe re bir. Dibê çû ji gund û wêvetir meyzan yekî kor jî dît. Ê kor kişpe kişpe wa kir go ew çi dengê we yê tê û kî ne? Ê go em in go hûn ê çine ku go em ê çine gundekî ji vayê ha nab serê dara vatê em ê çine wir. Dibê kor giriya go bira qurban ew min jî bi xwe re bibin. Dibê milê xwe xiste milê kor jî bi xwe re bir û çû. Çûne nêzîkê gundekî dibê jê gote her du kayê kor jî gote yê keçel jî. Go meydê meydê ne xebera ez bêjim go hûn biya min bikin ez ê we bi xwe re bim go hûn biya min nekin ez ê we bi xwe re nabim. Dibê her du ka go tu birayê me yê mezin î hema tu çi bêjê em ê biya te bikin. Dibê go meydê ne mala go min bihewênî ez naçimê lê mala go min nehewênî ez ê çimê. Dibê bira çima mala me bihewênî em ê çinê em şepirze bûn. Dibê na ez dibêjim we hûn biya min nekin min re new. Dibê temam. Tu birayê me yê mezin î. Bêjne şatroşûman. Diçine gund, çine malekî li derî dixin go va mala muxtar e dibê malê malê dibê ha dibê hûn mêvana nehewên dibê mêvan ser sera û ser çava werin û ser çava hat. Dibê deka em ê çin eyşekî me heye û em ê vegerin. Naçine mala wa. Mala got hewênê naçin. Çine maleke dîtir ka dibê malê malê dibê ha dibê ma hûn mêvana nahewên. Dibê na keko em mêvana nahewênin, zilamê min ne li mala mêvana nahewênin. Dibê xwe em hema mêl vêdira ber devê deriyê we bin. Dibê çawa hûn ê ber devê derî bin, ez we nahewênim, heydê heydê mala muxtar li gund heye we mêvana dihewênin. Tu nakin ji wê dê naçin. Dibê devê deriyê hewşê de dirûnî xwe dine ber koşekê, dibê em naçin. Ê sond xwariye gotiye mala got min nehewênî ez ê çime wê malê. Li wir disekinin heta jinik çê hindir û diçine pişta deriyê hewşê. Jinik derkeve diracê darekî dibê ez ê we bikujim ji vê dê herin xwe peve feqîrokî dikin dibê em ê li vê derê bin. Jinik çê hindir û di pey de dikevine hindir û. Hay jinik dibê hewara eman dexîl newin zanê ne male dikin nakin devê derî de çine hindir û salonê dibê em ê ji xwe li vê de kê bin. Jinik dibê ha hûn li vir bin lê meyzê bi şev ava reş li qaniyê me dirabê. Wellay wê we li ber xwe bê û em tirsênî. Dibê em ji vê dê naçin. Dibê em naçin dirabê dirûnin. Dirûnin dibê derengî şevê qey zilamê jinikê tê malê. Tê malê li derî dixê jinik dixew vediçê. Şatrûşûman hişyar e. Hişyar e dimeyîzê wê ew jî dibê çi ye kuro çi ye ji qes dengê xwe dike weke yê jinikê dike dibê mêvanê me hene. Dibê filan bêvan qey zilam nexweş xeber didê. Her hal de goşt e, birinc e, çi ye pê re aniye ji pîreka xwe re aniye. Aniye dibêje dibê wey ka bi deme ez ê ji destê te girim lê dey neka hema derkeve here mêvan hene ez nikarim here camiyê raze here mala muxtê raze ava mêvan hene naçin ji xêniya çawa bikim. Dengê xwe weke yê pîrekê dikê şatroşûman. Hêdîka kêrkê tavê jê guhê wî. Jê dike û dibê qarêna mêrik û mêrik baz dê diçê mala muxtar ji kerê nake ji dikevê nav ciha de dibê ema wî û yê keçel jî êqînka şatrûşima dikevê sêr sêniya birincê û goşt de dixwê yê kor denga dike. Dibê bira ew çiye tu dixwê wela çiqa kezeba min têşê. Dibê çi ye qaqerîşka kemrîşka hişka sixûmçi ya dirajê guhê mêrkî gojê kî dê destê yê kor yê kor dê ber nanê xwe çê nabê meyzê nê dibê dibê xave çê nabê nakevê ber nanê min dibê deyne ser agir ji xwe ser sobê meyzê nê serê keçe sor dikê jê were goşta agira ma wî guhî dênê ser serê ê keçe serî sor dikê dênê serê diravê Û carekî jinik nalê ew dikê dibê yê ku ji yê kor were dibê wela goştê te şewitî yanî jê fehm dikê. Hema lepê xwe dipalênê dêrê avê rû bi serê yê keçel de dikê yê keçel dibê hewara hewara ava reş rabûn û qîra dikê. Qîra dikê û yê şatrûşûman. Dibê tiştek tune filan bê van avê li serê ê kor ê li serê keçel dikê re beno diqufilê û axir bave dimênin heta dibê sibeh dibê hey hê rehmeldê û bavê wan yek li mala muxtêr miriya dibakin dibê yek li mala muxtêr miriye yê ku guhê wî jê kirine herine ziyaretê. Dibê jinik jî dirabê dibê dibê keko bes e rabin herine mala xwe û bê hûn ji ku ve çin yek miriye ez ê çima ser laşeyê mirî. Dibê wela ma gelo ez herim bêjim vê cezweya dîjor re nabêjim. Bê em bibê kê kuşt ê go guhê wî jê kirî kuşt. Tavê jê li jinkê ji dielmînê jinik çê mala mêrik çê meyzênê go waye mêrik miriya lamê wê ya miriya. Wilo em ê di wê de em ê de qut dikin ji we re û baz dê diçê. Diçê dev cihê kor û keçel berdê nav lepê wa de dihêlê. Ew derba lê li wa dixin wa di nav lepê wa de dihêlê û dihûrê diçê. Diçê gundekî dî ku vaya yeka çê ber devê deriyekî lê bûye şev ji tirsa baz dayê çûye şatrûşûman. Çûye waye pîreke dibê wele diwele diwere Kês diya min e Zîna kuşt, navê stiyê keçayê miriya, cihazê wê tev di stoyê min de maye law, zêr û zegerê stoyê min de mane li ber şebakayê di Hisênîn meydênê ku pîrê di tenê ya û wa tavêjê ser keça xwe, keçayê miriya. Lê çê dibê walla Qumaşnî spî dikirê li xwe dipêçê û diçê dibê wala ez ji nav mezel hatime ji ba keça te li ba spiya zîne hatime. Ez hatime ka çî te heye ez ê jê re bim. Wê dirajê zêrê wê tiştê wê teve hazir dikê û dê destê şatrûşûman dibê wala ji ba keça min hatiye ji nav mezel ji spiya ba spiya zîne hatiye. Qa zêrê wê tiştê wê didê şatroşûman li xwe çapan li xwe pêçaya dibê û diçê. Diçê û baz dê ji gund derkevê û çê bi şeve dikevê rê de. Diçê lê dibê sibe di meydanê guwayekî cotarî kîlûya cot dikê. Çê ber cotê wî tûrê wî tişî zêr û pere ya. Çê ber cotê wî dibê bira dibê ha dibê ma ev çi ye tu çênê dibê nîsk in. Dibê ma nîsk çi ne? Dibê nîsk çi ne em diçênin û şîn dibin û em gêre dikin û te hazir dikin em dikelên dixwin. Dibê ka bira şanî min jî din ka heme şanî min de ka hinekî bên ku ez bixwim. Ez ê veqa pere û zêra dime te. Ê dibê nexwe her du gayê min ha li vê dê li ber wa ve de gur newin wa nekujin li çolê ne ez ê çim ji te re nîskeyê çêkim û ez ê ênim. Ya Rebbî! Diravê diçê. Zilam diçê her du ga lêviyê dihêlê her du ga jî ji ber cot digirê wa jî. Ga ber cot gotê de goka gayê xwe cot Got nizanim nîsk çi ne. Ji qestîka mêrg xafil kir. Got nizanim nîsk çi ne. Mêrg got ez ê herime malê ez ê ji te re nîskê çêkim ez ê bên min werin. Divê her du gayê mêrik ji ber cot berdan birin û heta got mêrik vegere hat gowa gayê wî jî birina. Ga jî birin dane bavê xwe û ew zêr û perê stiya zîna got ji diyayê standin ew jî birin dane bavê xwe û diya xwe wa razî kir memnûn kir û çîroka me çû nav dar û deviya rehmet lê û bavê me.